Cuma de telefon kir got werin agirê pisîkê ve. Dibe mexzana min nemaye. Zêdeyî bayê 23 deftera bes kemaliyat dikana me bûbûn hemî pîç bûn çûn. Bor ke teqrîben saet sê bû sê û çorêge bû em se me xorşîf dixwar. Telefona bû min hat gotî pisîka ha agirê ber bûye. Em jî hatîne ma seh kenê çi pisîk xira hatiye sotine. Tiştê me mexzana min nemaye. Boyê sê deftera têvehey nemaye. û dikanê jî boyê du defterûnî va ez bê du nîveke pêtirê jî têvehey. û neyê min bi tenê. Eva cîranên me xira heyk îhtîmal tên boyê sê ane, pênc ane, şeş ane. Yê hey jî me kêvî cîranên me hezkirin ke Siyay kirê gotî ser pênciyan e. Ya ji îhtîmal tey kêmtir e, zêtir e. Xwedî doxwazê di me ew in ji birayê gewr e. Çavekê ji bo feqîr û jor re berdedan. Xir zaremend in. Îhtîmal ten gelek tu ji bi xwe bideynî yay. Wextê eyd û erefat e dikanê xira jî tijî bûn. Daxwaziya me horî kariya me bikin û em memnûnî wan. Xwedê xala em heta du nîvê jî em li vêrê bûn. Du nîvê em li vêrê bûn em li gehiştine mal paşîf me xwarî û me nexwarî û Cuma de telefon kir gotî werin agirê pisîkê ve. Em heta hatîn hema sîk hemî ya sotî. Xwedê min hema ve sê dikan dikana vala bû dikana nî bû cimle bû her sêkê sotî. Xwedê deqîq mirov nizanî bes yanî wê vê 50 deftera. Xwedê hema fer'ê pişt me ye û ev e û yê diye û hema teqrîben sîkoçelê 70 80 sadê ya sotî. Ne elhamdulillah diyanî nebûn hema madî bûn bes madî yanî gelek gelek e. Xwedê daxwazî me hema hingê dibînin. Zanî eyd û erefat bûn yanî yê porekê tiştekê hemî kiribûne di vo dikanan. Barkê me hemiya nîvek deyne. Ev tiştê em Sinê tînîn, Dubeyê tînîn, Tirkiyê tînîn nîvek deyne. Erê bi xwe divê ca min sê bûn. Ya bala jî bû ya nî jî bû cimle jî bû her sêkê sotîn. Saet 3:44 heresî telefona min kir gotî agir ber bû du bîna heta di ser me de. Em gehiştine wêrê du bîna heta di ser me de agirê pê ve bû heta herêq gehiştê vê dikê. Av sondê xwe îna ne ji derve av heta îna texîr bû saetek pitir pê çû. Sê çar pênc bînat bi rexm da sozî. Heta herê xadî geşte bînatê min. Serî ser û serê bînatê min hemî agir ber bûyê. Teqrîben zêdeyî bûye 30 deftera cilkê min silat sot. Dikana min jî xarê kemaliyat me got em dê çêt xwe derêxîn ji ber agirî me derêxistin cimaetê harî me kirin. Tiştê me birine ji derve 12 bînat çekî sekinî ew tişte nema li wê tiştê me hemî çû. Zêdeyî bayê 23 deftera bes kemaliyat dikana me bûbûn hemî pîç bûn çûn. 50 defter zêdetir bû ziyana me. Bes elhamdulillah şükür bi Xwedê. Xwedê ba Remezan e em me bi çavê xwe nedîtin bes çi tiştê me dana wêrê dazivrîn nema li wêrê. Û em nizanîn malê me kî ve çû çilê hat kê çilê kir em nizanîn.